Ev nedwe ne a yekê ye. Beriya wê jî me gelek semînar çêkirin. Ev semînara jî ê diyalogê ye, giftugo ye, danûstandin e. Yanî ne wek serdariya wê kesekî muheded dike. Bêhtir em bi erebî dibêjin nedewatê hîwarî ne. Eva hanê Ev nedwa bi xwe ji bo Encûmenê Niştîmanî Kurdî ye. Encûmenê Niştîmanî Kurdî em dizanin demeke dirêj kongreyê wê fermî ê dawiyê 2015 çêbû, 2018 kongir li dar nebû, hinekî tedîlat di hundirê kongir de çêbûn. Anha dema wê hatiye nêzîk kongir çêbibe. Ême jî em dihisin wek siyasetmedar, wek çavdêr, wek endamên ehzaba pêwîstiya me heye. Em hinek mexrecat na, hinek xal na, hinek kêmasiya em pêşkêşî xelkê xwe yî got kongir de amade bibin. Anha em di vêna de guftogo dikin, guhdarî li hev dikin, em gengeşe dikin. Em hez dikin guhdarî li hevdû bikin. Pêwîstiya me bi çi heye? Çi heye em pê ser neketine? Çi heye me baş me baş kiriye tê de em karibin bi vana derkevin dawiya wê jî em xelkê xwe pê agahdar bikin ji bo kongrê tê.